Ez ê niha ji we re behsa zindana Sêdnaya bikim ya bi nav û deng. Şepal Îbrahîm yek ji wan girtiyan e ku di zindana Sêdnayê de mabû, ji Almanya hatiye vê derê, ji vir wê biçe Şamê. Şepal li stûdyo mîvanê min e. Kek Şepal bi xêr hatî. Spas Dilbixwîn. Di Sêdnayê de girtî bûyî, piştî ku tu van dîmenên Sêdnayê ne Sêdnayê dibînî çi tê bîra te ji zindana Sêdnaya? Bi rastî di Sednayê de ji xwe mirov nikare tiştekî ji bîra bike. Yanî heta anha jî dema ku ez jiyana xwe dikim carna tiştin mir çêdibin dengek ji dor tê yan carna dengê deriyê seyareyê tê min hîna ew tişt li bala min in. Lê wilo jî min berî anha jî min diyar kir yanî ew tehedî hebû yanî Neqaba me û rejîm de. Divê mirov sist nebe. Ew bû ya ku hişt îro ez karibim li gel te biaxivim. Tu dibînê va dîmenê ku derdikevin bêhtirê xwe hişê wan diçûn. Rast e. Rast e gelek tişt bi mir jî çêbûn piştre yanî anha jî meselen gelek cara nav ji bîra min diçin. Ev hemû jî tesîra wê bû. Lê. Ji ber îşkencê? Taban bêguman yanî ez meselen ez dixwazim tiştek bêjim dema cenabê serok mişiyan Tirkiye ji bo tunduristiyê min Wî çaxî gotin min ji ana û salek dido profesorê wan gotê guzlikê dênê. Zêdetir meselen ez du cara jî ez ketim yanî wek çawa el Sednaya diketim el derve jî ketim. Carek ez li vê de li Erbîl ketim û carek jî li Elmanya ez ketim. Lê bi rastî wek min got yanî ewan daxwaza wan armanca wa tim got me bidin erdê û me li erdê bihêlin lê me berevanî dikir. Yanî ev mesela wek çawa şoreşekê tu di nava xwe de tu biçênî. Ev bû ya ku hişt ku em li ser lingê xwe bisekinin. Lê hecmê eşkence eşkenceyê wana ez behwerim her kesî ji we dît. Berî anha me digot dema rejîm hîna li sera serê Sûriya kontrol dikir gelek xelka digot mubalexe tê de heye. Lê ez behwerim tiştin ji xwe hene min jî nedîtine û ez pê jî nehsiyabûm û anha jî ez dixwazim herim wê zindanê bibînim ji ber ku bi dehê hezara jî Tê de hatin kuştin, ew dengê ku me diba kir dema di eşkencê de û ew qîjê me ku digiyan hevdu, digiyan wan dîwara, ez dixwazim herim bê Esed ez wan dîmena bibînim bi rastî. Tu ji Şamê tu tu çi salê li Şamê bûyî kak Şepal? Ez 2011 hatim girtin, ez Sednaya di duwê meha di duwa 2012 heya dawiya meha pênca 2013 li Sednaya mam. Nêzîkî du salan tu Sêdna? Salek û nîvê ez Sednaya Salek û nîvê li Sêdnayê bûye. Belê. Yanî cehenneme dibêjin Sêdnaya bi rastî. Taban ew ew îtîbar dikin çi kesê di wir de jî yanî hemû jî ê çûne dadgeha tîrorê ez jî yek ji wan bûm. Li wir dibêjin yanî tê eşgalî şaqa yanî êno rojane divê te ew ew ji ber got te dît li Sûriya tunê terêke vira bişkenê şoreşek hebû leşker li derve hebûn ji ber wilo jî Sednaya Yanî me zanîbû sêstema wê gelkî asê ye. Te dît gelek cara digotin digo Sednaya qufle ye. Fe'len qufle ye. Heta dema ku ez min derxistin jî kekê Dilbixwîn yanî yekî min teslîmî yekî dikir. Yanî piştî 50 mitrî yekî dî min distandî. Piştî ku ez dadikevim dibinî yekî dî min digirt. Delîl xuya ye ew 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 huriyet azadî bi wa re jî tune bû, bi wa leşkera jî tune bû ku herin û werin. Hemû zindan nas nedikirin. Na na yanî Yanî gardiyanê li wir, berpirsyarên li wir jî hemû cihên zindanê nikaribûn bin. Na ez bi hewerim nas dikin lê xuya ye her demekê hinek li cîna kar dikin. Lê zêdetir îro meselen ez bêjim nemûne ez li vir kar dikim di mehcea yekê ez em bêjin cenahê yekê ez kar dikim çê nedibû jê re herê wî alî. Ji ber tu me dengî wê dikir heta ku munaba wî xilas dibû. Kesên ku berî te girtibûn te kesek li wê derê dît ku salên dûr û dirêj di zindanê de be? Ême em ê ku nû em bi hev re çûn em bi hev re ketine mehcekê de. Ê ku pişt re hatin ê ku piştî me hatine girtin. Lê ew çawa çêdibe mesela em ê bêjin mehcekê vala dikin sê yan çar zinzana bi hevdû re dibin jor. Serê zinzanekê jî heft heya heşta bûn ême em heft bûn em dora sî hebî ketin mehcekê de. Lê pişt re ê ku dihat nûçê pişt re ji me digot. Lê berî me min di sednayê de nedît. Nedîtin. Baş e. Tu dosya girtiyên zindanan dişopînî, ev salên dûr û dirêj in. Meselen piştî zindana Sêdnayê hate vekirin, li gor texmîna te çarenivîsa çend girtiyên Kurd eşkere nebûye? Kurd hemû çareser çareser nebûne ew awa nekir. Heya anha jî aloz maye. Tenê çend Kurd yanî derketin. Ew Kurdê me ê ku li Tirkiye bû. Her wiha jî yek dudo yanî hîna jî em tekîd nebûne. Gelek Kurd jî hatin kuştin, yanî dokumendê wa gihan min, ez dawa lêborînê dikim a ji ber min bela nekiriye heya anha. Çend Kurdin yên ku hatine kuştin? Hemû tevde hatine kuştin ez karim bêjim te. Reqemek heye kek? Reqema Kurdê li cem me ê ku berê dîkumentkirî bûn cem me teqrîben 660 û tiştek bûn ê ku Kurd yanî ê ku navê wa ket nav destê me de. Yek ji Efrînê azad bû û her wiha jî ew ê ji Kurdê me yê Tirkî ji xwe navî wî ne li cem me ne yanî nehatibû nivîsandin. Her wiha jî xortna me ji vê derê ji Kurdistana Iraq jî li wir hatibûn girtin ew jî mixabin Malbatî wî bela kirin lê êdî tir hemû jî rewşa wan ne diyar e. Ne diyar e tu dibêjî îhtîmal e ne sax bin ne zindî bin ya. Taban ez behwerim zindan neman yanî tekîd ji me re ji oda operasyonê hat got tiştek zindanê serî neman ji xwe têkiliyê me deqe bi deqe bi hev re bûn lê dîsa jî em hêviya qut nakin gelek nav hatine kurd Di do 21 Adarê 2017 kuştine îdam kirine. Ez vê namê Dirya Rûdawê re digihênim. Ez nikarim navê wa bêjim anha, ez min zehmet e bi rastî ji ber malbat hîna negihaye wa xeber. 21 Adarê du Kurd ji wana di lêstekê de ne şenex kirine. Di 2017 û ewana 2012 hatibûn kurtin. Yanî piştî pênc sala yek nûçe li cem malbatê wan tune bû. Û yek ji wan di tevgera Kurdî de yê jî. Baş e, tu niha tê herî Şamê? Armanca te ya sereke, okey, tu dixwazî bibînî ew zindana ku tu berê lê girtî bûyî, tu dixwazî bibînî, hedefa te ya din çi ye? Tu ji bo girtiyên wenda çi bikî? Ji xwe bêguman em wek grûpekê hebûn bi hevdû re li gel yanî Xurfet Emeliyatê em me li kar dikir. Min dît ez 4000 kîlometr dûrî Sûriya me. Min ew Sûriya nedîtiye Sûriya bê Esed û bê muxaberat û bê eşkence û bê ew kontrol. Bi rastî ez bi rengekî min xwest ez wê Sûriyayê bibînim. Ya di dûwa jî ji ber ku ez Kurd im yanî ew kêfa min ne serê 100% e jî. Rast e serê 100% e bi Esed lê piştî Esed ji ber wilo jî ji xwe xortên ê şoreşê wana anha dengê wa gelek bilind e. Hevalê min jî li Şamê li hêviya min in, ji wan xortê ku şoreş dikirin, ê ku piştî me hatin berdan, ê ku berî me hatin berdan. Planek wî rengê hebû ku ew xortê me dîsa hemû karibin tiştekî bikin, yanî bi rengekî wana bi hev re. Lê rewşa Kurdî wek te şa ana kêlîka dî jî te kerem kir, em wê jî hewl didin ku em jî karibin yanî em rola xwe rabin. Rola her kesî îro divê pêwist e. Civaka sivîl, kesê serbixwe, ê Kurd ne tenê ENKSê û û û û PYDê ne. Kurd hemû rengê xwe hene. Kekê Dilbixwîn tu baş sala li Ewropa jî mayî. Civaka sivîl dewrek gelek mezin, rolek gelek mezin dileyîzê bi alîkariya welatê xwe re. Her wiha kesê serbixwe, her wiha kesê ragihandinê de kar dikir. Ji ber wilo jî bi rastî Hêvîdar im ku em di vê çûna xwe de karibin tiştekî bikin. Ji ber ku bi rastî em ê bêdeng bin wî çaxî dema ku ji me re bêjin win Kurd herin xwe safî bikin, li hev bikin, dû re werin cem me. Em ê nikaribin dengê xwe derxin. Rast e. Hûn di dema serhildanê, dema şoreşê de hûn nav lê dikin. Gelekî deng da, bi rastî yek ji wan kesan bûyî ku gelekî zîrek bûn û spas Kak Şepal, ku te dosya girtiyan ji dema derketina zindanê heta niha tu şopînî û te şopand û çavên gelekan jî li te ye ez vê ji te re bêjim. Yanî ew malbatên ku zarokên wan wenda bûne tu ji wan re çi dibêjî? Bi rastî ji xwe ez dûrî wan neketime. Ê min wek kesekî teban erê ez di Neteweyê Yekbûyî de ez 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 di ofîsa girtiya de me lê wek karekî yanî tewî ne ez bi ez bi li cem kesekî min kar kir. Lê min dixwest dil bixwîn ez li gel wan me li gel zarokê wan me. Ne hesanî ye yanî ez jî bi hewcetî rehetiyê bûm. Ne mineteke ji ber vî miletî jî berevanî di ber min de kir û daxwaza yanî azadbûna min kirin. Dixwazim ez bêjim go li cem me wek Kurda ez dixwazim ev dengê me herê go gelekî ji me re kêmayî ye go ofîsek me ji bo girtiya tine ye. Bi dihê cara min li vê stûdyo gotiye Dilbixwîn û îro jî em qelenê wê didin. Ofîsek me profesyonel karê xwe kiribana em ê ketibana em nediketin va aloziyê anha de. Ji ber wilo jî mixabin gelek cara ez wek kurdekî ez dibêjim tiştekî me tune ye. Gelo çima Sûrî her bajarek ofîsê wan heye çima kurd sê milyon heta 4 milyon em hene hewqas partiyê siyasî gelo tenê em jêhatî ne tenê em biştexilin? Ofîsek me tune bû mixabin. Gelekî spas Şepal Îbrahîm girtiyê berê yê zîndana hepsa Sêdnayê mîvanê min bûyî. Spas kek. Spas. Spas ji bo we jî temaşevanên hêja we temaşe kir. Îro jî saet neh li cem min heye. Ez ê saet neh romala taybet bi Sûriyê vê rewşa dawî ji we re pêşkêş bikim. Heta piştî saeteke din bimînin di xweşî de bi xatirê we.